Dem baş temaşevanên hêja. Em bi têgîna hefteyê li pêşberî we ne. Vê hefteyê em ê li ser têgîna ekolojiyê bisekinin. Têgîna ekolojiyê cara yekemîn di qirna nonzdemîn de hatiye bikaranîn û bi maneya gotinê wekî zanista malê yan jî hawîrdorê hatiye îfadekirin. Ji ber ku xweza însanan jî digire nava xwe, ekolojî jî wek zanistekê rola civakê ya di xwezayê de jî digire nava xwe. Civak di cewherê xwe de diyardeyeke ekolojîk e. Mebest ji ekolojiyê xwezaya biyolojîk û fîzîkî ye ku di pêkhatinê de civak xwe dispêrê. Rêber Apo di paraznameya xwe ya Sosyolojiya Azadiyê de di bin sernavê Pirsgirêka Civakê ya Ekolojîk de mijara ekolojiyê wisa digire dest. Ekolojî her çiqasî weke têgîn were maneya zanista hawîrdor û jîngehê jî, bi awayekî bingehîn ew zanist e ku têkiliya hişk a pêşketina civakî bi hawîrdora wê re analîz dike. Kengî felaketên hawîrdor û jîngehê li defa hawarê dan bi giranî ket rojevê. Her çiqasî hin maneyên divê mirov xwe jê dûr bigire di nava xwe de hildigire jî, kirin şaxekî lêkolînê yê cuda. Ew jî weke îndustriyalîzmê pirsgirêkeke ji aliyê civakê ve hatiye afirandin nîne. Ew weke marîfeta dawî ya yekdestdarên şaristaniyê di rojeva dîrok, dinya û civakê de hatiye danîn. Belkî jî ti pirsgirêk bi qasî yên ekolojîk girîng û giran nebûn ku karibin rûyê rastî yê nîzamên kar sermayeyê ango şebekeyên rêxistinkirî bixista rojeva mirovatiyê. Bîlançoya sîstema şaristaniyê ya kar û sermayeyê tevahiya dîrokê weke koma yekdestdariyên eskerî, ekonomîk, bazirganî û dînî hemûyan bi tenê ji her alî ve ji hevdexistina cîvakê nîne. Bêexlaqî, bêpolîtîka, bêkarî, enflasyon, fuhûş û her wekî din. Hawîrdor tevî jiyana ruhberan hemûyî xistiye talûkeyê. Em ê dij civakbûna yekdestdariyê bi rengekî ji van rastiyan balkêştir û bibandortir bi çi karibin ispat bikin? Civaka mirov li gorî ruhberên din hemûyan weke xwezayeke mejî û nermiya wî di ser gişan re tê naskirin. Jixwe di tehlîla dawî de civaka mirov jî hebûneke zindî ye. Dinyayî ye. Berhemê atmosfereke avhewayê ya bi nazikî û nazenînî hatiye birêkûpêkirin beridîna dinya, nebat û heywanan e. Nîzamên atmosfer û avhewaya dinya me û cîhana nebat û heywanên wê pê ve girêdayî hemû giştî ne û ji bo civaka mirov jî di cîh de ne. Ev nîzamên em behsa wan dikin gelekî nazik in. Gelekî hişk bi hev ve girêdayî ne, mîna zincîrekê pêk bînin. Wexta xelekek jê qut bibe, çawa zincîr bêkêr dibe, xelekeke cidî ji zincîra beridînê jî qut bibe, bivê nevê tevahiya beridînê wê jê bi tesîr bibe. Ekolojî zanista van bûyer û pêşketinan e. Ji ber van sedeman gelekî girîng e. Nîzama hundirê civakê bi çi sedemê bişkê jî bi destê mirov ji nû ve dikare bê serrastkirin. Ma ne dawiya dawî rastiya civakî ew rastî ye ku bi destê mirovan hatiye avakirin. Lê hawîrdor û jîngeh welê nînin. Hin komên jêdera xwe civak ya rastî bi merîfeta hin komên ji nava civakê derketî û li ser wê bi yekdestdariya kar sermayeyê xwe bi rêxistin dikin, bibin sedem ku ji xelekên hawîrdorê xelekên cidî qut bibin, felaketên zincîrwarî yên bi berîdînê dikarin hawîrdorê hemûyî di vê navberê de civakê bi qiyametê re rû bi rû bihêlin. Divê mirov ji bîr neke, xelekên hawîrdorê bi berîdîna milyonan salî pêk hatine. Zirar û ziyanên bi giştî di 5000 salên dawî de, bi taybetî jî di 200 salên dawî de weke qutkirina bi hezaran xelekên ji yên bi milyonan salî pêk hatîne ku ev yek di nava demeke pir kin de pêk anîne. Reaksiyona şikestinê dest pê kiriye. Pêşbînî nayê kirin ka wê çawa were sekinandin. Di serî de rêjeya karbondioksîtê û gazên din di atmosferê de rê li ber qirêjbûnê vedikin. Û tê texmînkirin ku halê hazir bi sedsalan heta bi hezarsalan nayê paqijkirin. Encamên zirar û ziyanên di cîhana nebat û heywanan de belkî jî bi temamî derneketine holê. Lê eşkere ye ku herî kêm bi qasî atmosferê îşaretên hawarê didin. Gemarbûna derya û çeman, çolbûn, ji niha ve gihîştine ber sînorên felaketê. Bi tevahî nîşane diyar dikin ku qiyamet bi rêveçûna heyî wê ne bi bêbalansiyeke xwezayê, belê bi destê hin komên xwe weke şebekeyên birêxistinkirî bi serê civakê de bê anîn. Bêguman bersivên xweza jî wê bide vê rêveçûnê hene. Ji ber ku ew jî zindî û bi mejî ye. Sînorê wê jî hene. Sebra wê jî heta cihekî ye. Hêza wê ya xweragirtinê bi sînor e. Di cih û dema xwe de wê li ber xwe bide û wexta ev cih û dem bê wê dilê wê bi mirovan neşewite. Lewma hemû wê ji xiyaneta bi qabiliyetên xwe û nirxên diyarî wan kirî re berpirsyar bêne girtin. Ma ji xwe pêşbiniya qiyametê jî welê nehatibû kirin. Li vir armanca min ew nîne ku ez li senaryoyên felaketê yên nû zêde bikim. Lê weke her endamê civakê yê divê 100% bi berpirsyariyên xwe re be, em jî bi berpirsyariya hewce, bi têgihîştina li wezîfeyên xwe yên exlaqî û polîtîk ên ku sedema hebûna me ne di çarçoweya qabiliyetên xwe de ya pêwîst bibêjin û bikin. Di dîroka mirovatiyê de li ser aqûbeta Firewn, Nemrûdên kişiyan kelhe û pîramîdên xwe gelek tişt têne gotin. Sedema vê yekê eşkere ye. Ma ne Nemrûd û Firewn çi weke kes çi jî weke nîzam yekdestdarî bûn ku bi îdaya xwedayî radibûn. Belê, di serdema destpêkê de mînakên herî bi heybet ên yekdestdariyên sermayeyê bûn yên ku timî li pey karê diçûn. Çawa dişibin yekdestdariyên niha li bajaran kişiyane plazayan? Hemin di navberê de wekî cewher cudabûn nebe jî di şêwe de heye. Kelhe û piramîd tevî heybeta xwe hemû jî nikarin bi plazeyên roja me ya îro re qayişê bikêşînin. Jixwe wekî hejmar hîç nikarin qayişê bikêşînin. Eger hûn hemûyî bidin ser hev, tevahiya Firewn û Nemrûdan ji çend sedî derbas nabin. Lê hejmara Firewn û Nemrûdên hemdem bi her halî ji niha ve ji sed hezaran bihurî ye. Mirovatiyê di serdemên berê de nikarîbû barê çend Firewn û Nemrûdî rake. Di bin barê wan de mirovatiyê her kir nalenal. Baş e, bi sedhezarên wan ên tevaya hawîrdor û civakê ji hev de xistine, mirovahî wê barê wan hê heta kengî rake? Of, axîn û êşên bi şer, bêkarî, feqîrî û birçîbûnê rê li ber wan vekirin, wê çawa bideribîne? Wexta em dibêjin civaka dîrokî yekpare ye, Me xwest li ber ronahiya Berîdînê van rastiyan careke din bînin ziman. Ma ev rastiyên ku me bal kişandin ser wan, rastiyên kêm dijwar û ne girîng in. Zanista modernîteya kapîtalîst bi avahiya xwe ya pozîtîvîst gelekî ji xwe razî bû. Bawer kir ku keşfên mezin ên diyardeyî her tişt in. Heqîqeta mutlaq bi tenê ji zanîna seresere ya diyardeyan hesiband. 100% bawer kir ku ketiye pêvajoya pêşketina bê ser û binî. Lê nikarîbû pêşbiniya felaketa hawîrdorê ya li ber pozê xwe bibîne, mirov dikare vê çawa şîrove bike? Di serî de şer, ji bo felaketên civakî yên 400 salên dawî yên ji tevahiya yên dîrokî bihurî, pêşbiniya çareyeke bi kok û pratîze nekir. Mirov dikare vê çawa şîrove bike? Şer, weke desthilatdarî ketiye çaviyên civakê hemûyan. Em bihêlin ew vî şerî asteng bike? Ma em ê ji rast tespîtnekirina wê ya vê rastiyê re çi bibêjin? Eşkere ye ku di vê serdema serweriya yekdestdariyê de ku hegemoniya wê herî zêde vê serdemê heye, ji yeqînan wêdetir ji aliyê îdeolojîk ve dor li zanistê hatiye girtin û ketiye xizmeta sîstemê. Bêguman zanista di vê rewşê de nikarîbûya bersivê bide van pirsan. Zanista bi avahî, hedef û şêwazê xwe bi armanca rewakirina sîstemê hatiye îlankirin û rêkûpêkirin, nîşan daye ku bi qasî dînan jî bi tesîr nebûye. Lê divê mirov fêm bike ku zanista ne îdeolojîk be jî nîne. Ya girîng ew e mirov hay jê hebe ku zanîn û zanista kîjan îdeolojî û çîna civakî ye û li gorî wê rewşa xwe diyar bike. Ekolojî weke yek ji zanistên herî nû di vê çarçoweyê de rewşa xwe diyar bike, ne bi tenê ya hawîrdorê, dikare bibe hêza çareseriya herî îdeal a xwezaya civakî jî. Ev rastiyên bingehê modernîteya demokratîk jî pêk tînin. di xebatên ji nû ve avakirinê de bi awayekî eşkere nîşan didin ku ekolojî wê bi rolekî çiqasî girîng rabe. Em vê hefteyê li ser têgîna ekolojiyê sekinîn. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de.